Ji ber siyaseta PYD ya tekane û dîktator li ser gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê, roj bi roj xelkên Kurdistana Sûriyê xwe ji PYD'ê dûr dixin. Ji bilî bajarên ku ji xelkên wê vala bûne ji ber zulma PYD'ê, niha çekdarên wê jî roj bi roj ji wan cuda dibin û berê xwe didin welatên derdora Kurdistana Sûriyê. Li gorî lêkolîneka ARK'ê ev cudabûn bi asanî derbas nabe, ji ber ku felsefeya PYD'ê qebûl nake ku çekdarek ji wan cuda bibe, ku her dem çarenivîsa wî mirin bû. Lewma jiyana kesê ku dixwaze ji PYD'ê yan PKK'ê cuda bibe di metirsiyek mezin de ye. Eger çêbû û ew çekdar cuda bû û guhişte welatekî aram mîna Herêma Kurdistanê yan Tirkiyê yan jî welatekî din, metirsî li ser wî bi dawî tê, lê metirsiyeke mezintir li ser heval û xizm û malbat û cîran û berpirsên wî derdikeve. Ji bilî malbat û heval û dost, heta ajokerên otombîlan jî ji berpirsyaretiyê xilas nabin. Golîkolîn bi wan re tê kirin eger wan ew bi otombîla xwe hilgirtibin yan na. Çekdarên PYD'ê ajokerên otombîlan tometbar dikin bi alîkariya kesên ku cuda dibin ji wan û pirsyarên mîna ji ber çi li gel te siwar bû, li çi cihî siwar bû, ber çi taybet li gel te siwar bû, ji ber çi te ew hilgirt, li kûy de hate xwar, kî li gel te bû, çi gote te û bi sedan pirsyarên din ku bersiva hemiyan ew e, em ajoker in û bi tenê em karê xwe dikin. Ji ber vê sedemê jiyana ajokeran li Kurdistana Sûriyê di metirsiyê de ye, ji ber ku eger endamekî PYD yan pkk yan YPG bixwaze li gel wî siwar bibe, ajokerê otombêlê nikare wê yekê red bike ji ber tirsa wî ji wî çekdarî û eger hat û siwar kir û piştre ew çekdar cuda bû ji PYD'ê, wê demê wê ajoker were tomatbarkirin bi alîkariya wî kesê cudabûyî ji PYD'ê û eger heye ku dadgeh bikin eger belgeh li ser wî hatin dîtin. Ji destpêka radestkirina Kurdistana Sûriyê ji bo çekdarên PYD'ê ji aliyê rejîmê, rojane çekdarên wan cuda dibin, tevî hemî metirsiyên li ser jiyana wan, lê siyaseta PYD'ê ya dîktator dihêle ku ew çekdar jiyana xwe û malbata xwe bixe metirsiyê de bi tenê ji bo ku ji nav destê wan xilas bibe. Ji ber van sedemên navborî PYD jiyan li Kurdistana Sûriyê rawestandiye ku tu kes ji zulm û zora wê xilas nebûye, ne siyasetmedar û ne sivîl û ne kesê ajokerê otombîlan jî ku bi tenê li pariya nanê xwe digerin lê ji zulma wan xilas nabin.